Êvar baş bînerên hêja, bînerên xweş TV. Xweşhalîn careka dî em hûn geştine vê ku du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe êvara badînan. Bîneran wek wî nizanin ku bernamê êvara badînan li rojanên hête pêşkêşkirin em radibîn mêvandarek kesanekî yan çend kesana bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoya ya girêdayî bi rojê be yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor berêz ev rû kem rabûyne mêvandariya mamostayê zor hêja mamosta Hecî Ce'fer, rewşenbîr û filklornas. Babetê me yê ev rûke an heye xwedî tê girêdayî bîtin pê çendê ve giringîdan bi filklorî, filklorê kurdî. Em ê behsê hindekên destpêkê ka filklor çi ye? Çawa em xwe di filklorî digehînîn? Me çawa filklor parastiye? Ergê kê ye filklorî parêzîtin û çawa filklorê me hatiye em bêjîn berzekirin yan jî heta em şîn bêjîn ku hatiye birin, hatiye hindeka ku bi xwe îstîfade lê kiribît û bi xwe biribît. Paşan em dê tewerê duê behsê wê çendî jî keyn ciyawaziya filklorê me gel filklorên biyanî taybet welatên em bêjîn rojava ka çi ciyawazî me di gelêk heye yan jî çi lêk nêzîkbûnek me heye çawa wana çavdêrî û parastina filklorê xwe kiriye û beramwrdî gel filklorên me. Ev pisyar ew çendî pisyarên diyên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftûgû kirin. Hînên hêja jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pirsyara hew hebîtin dê gehîte mamosta û hête giftûgû kirin. Mamosta destpêkê tu gelek bi xêr hatî ser sera serçava evro bo êvara badîna. Zor zor spas. Mamosta eger destpêkê cenabê te bi me pênaseyekê bide te ser Filiklorî bo yekî ku bîner pitir jî pê aşna bin û bizanin ka filiklor çi ye li destpêkê berî em çîne nava bernameyê de bi giştî. Zanayê filklorî dibêjin filklor ji du peyva pêk hatî. Folk lor. Folk şab. Lor yanî turas. Turasê şabî bi erebî dibê turas şabî. Û bi kurdî me kiriye kelepor. Folklor xwe peyveka ya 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 kurdî nîne. Ya asıl da ya Almanî ye. Paşî vê gavê hemî welid kirin, hemî milet welid kirin. Ya bûye idyomeka ya alemî. Folklor yani turasê şebî ew yani keleporê kurdî, kelepor keleporê yê cîhanî yan. Kelepor. Kelepor çi pêk têtin? Du pişkên kelepor, keleporê edebî û keleporê ne edebî. Yani folklorê edebî, folklorê ne edebî. Folklorê edebî çîrok e, çîvanok e, stran e, serhat ye, mamkin, heta dîmahê. Folklorê ne edebî ew e mesela ew e yê ku xelk kar tînî berê de. Vê gavê Mesela me nemayne ev tiştê te. Ew alavên berê ku jîn û jiyar pê birêve. Wekî hincarî, wekî meşkê, wekî kalk û şiroxa, wekî ev tiştê berê bi kar tînan bo bo agirî, bo xwarinê, bo her tiştekê bîtin. Digote wî folklorê yê ne edebî. Çunku bo çi ne edebî ye? Çunkî çu ev edebî tê de nînin yani ne çîrok e ne serhat ye ne Em bêjîn du beşe folklor yanî bele du beşe edebî û ne edebî ku evên her dukên cenabê te behs jê kirî. Mamosta gelek cara tête gotin û tête em bêjîn aşkera kirin ku em kurd xwedanî folklorekî ne ku em gelek Folklorekî zengîn me heye û em xwedanê folklorekî gelekî hêzîn û dibîtin mêjûyê jî da wisa hat bîne diyarkirin ku me kurda folklorekî gelekî hêz heye. Cenabê te çawa dibînî? Me folklorekê çawa heye berawird digel folklorên cîhanî yanî yê me çi ji yê kesekî kêmtir e yan yê me çi ji yê kesekî dî yê welatekî dî bi hêztir e? Xwe hemî mileta folklorê hey. Belê. Û ew miletê paşkeftî wekî Kurda folklorê wa dewlemendtir e şê xelkî. Yani çend welatekê pêşkeftî bî, miletekê pêşkeftî bî, folklorê wî dê yê hêztir bî, dê yê dewlemendtir bîtin. Boçî? Çunku ew ew tiştê ew tiştê eslî yan yê yê esrî nîne, yê yê serdem nîne. Her yê folklorî ve. Berhendê folklorê we dewlemend bîtin. Folklorê Kurdî dewlemend e ji berhendê çunku em miletek paşkeftî bûyne. Heta vê gavê paşkeftî ne. û van sala Heta vê gavê paşkeftî ne di nahiya folklorî de cenabê te. Hemî nahiya hemî nahiya hemî hemî. Derbarê di jiyanê hemî nahiyê di jiyanê em paşkeftî ne. Çi îctîmaî bî, çi siyasî bî, çi edebî bî, çi folklorî bî, her tiştekê bî. Bes folklorî em dewlemend in çunku em paşkeftî ne di waqiî de, yani teknolojiyayê de. Çend miletek teknolojiyê de paşkeftî bîtin, ew hin dewlemend bît folklorî. Ev e zanayê folklorî ev tişte yê yê diyar kirî. Ema gel miletê dîtirê folklorê heyî muşterek yani hewbeş e nabeyna mileta da. Zor baş. Yani mesela em miletê şerqî wekî Türka, Kurda, Farisa, Ereba mesela eve folklorê we gelek nêzîkî êk e. Bes heke em çîne wê vetib çîne Ewropa folklorê we pîçekê dûrtir dikevît yani nêzîkî yek nîne bes her tiştê muşterekî hey, yê hevbeşî hey. Ger Rûsya mesela folklorê Kurdî pitirtir e hevbeş bûna wê, muşterek bûna wê pitir e Ewropa. Ger Farisa û Tirka û Ereba pitir e mesela ji Ewropa yan ji Rûsya. Lêk nêzîk bûn wisa heye em bijîn taybet sinûrê em bijîn yê cografî dibîtin lêk nêzîk bûna wisa hebîtin û kartêkirin li ser êk û dikirin. Man tu çend nêzîkî êk bî lê pitir kate. Mesela cîranê te yê pirexte ve tu pitir şerazatirî ew şerazatire malate û tu malawî. Vêca tu çend wê vetir biçî di piçekê biyanîtir lê ête. Ji ber hindê dibînim ew miletê dewr û berêt me pitir şerazayê em ê ku dîne folklorê ku do. Ji ber hindê folklorê me bi wa çît, yê me jî bi wa têtin. Yanî ne yê me bi tenê ku dê bi wa çîtin, folklorê wa jî bo me têtin. Û ji ber hindê danûstandina hey miletê sax bîtin, danûstandinê te yek dê çîte Îranê, dê çîrokekê ji Kurdî, Kurdî ji Duhokê vet, dê bete Tehran, dê bo yekî bêjît, wêrê dê ew êk bo yekî bêjît, te dîtî ew folklorê ji vêrê birî bûye miletê wa. Rêka ya Hurûb Silîbî ye, yanî Hurûba beriya Selahedîn Eyyûbî, dû wextî de ku bûye şer navbeyna xaçperêsta û navbeyna bisilmanan. Folklor hate alûgorkirin. Yanî folklorê Ewropî hate verê, yê verî çû Ewropa. Rêka çi? Rêka ya ya herbê ve. Wa şera. Rêka ticaretê jî ve ya bazirganiyê. Rêka bazirganiyê jî folklor tê to çîte. Bazirgan tû nod ben û gelek rêkê dîtirê teyên. Ber hindî dibînî çîrokek ya li vê derkê hey ew çîrok ya li Elmanya jî hey. Wekî yek nîne seda sed bes dibînî 80 sedê. Tu zanî êk ganî ev ya derkeftî. Cewherê wê an naveroka wê êk e. Belê. Mamosta çawa dê filiklor hête parastin û em ê behsê her xwe keyn Herêma Kurdistanê. Me Kurda bi giştî me şiyaye em di nava çarçoveyekê de filiklorê xwe yê Kurdî biparêzîn bi wekî ku heker êk jî îstîfadeyê lê biket her ewilî îstîfadê serekî yê me bît yê em bêjîn lawekî yan em bêjîn labela hindek boyê dijî bît kêşeyî ne bes ne filan kes bibîte xudanê filklorekî xwe pê fexr û şanaz bînt û esl û esasê wî filklorekî kurdî bît û ji destê me derkevît. Me şiya parêzîn yan ne? No, em me neşiya parêzîn filklorê xwe. Me neşiya çi tiştê xwe parêzîn. Îç şiwan jî her filklor îç şiwan e ku me neşiyan parêzîn. Û parastina filklorî Hinde rêkên ilmî pê divên, hindek peymangeh pê divên, hindek kolîç pê divên taybet bin bo folklorî. Taybet bin bo dîraset û xwendin û vekolînê folklorî bin. Ev e heta vê gavê me nîne. Heta vê gavê me nîne. Me tiştê hey û ney hindek kesê teng tib li destan e, mirov zanê kî ne. Hindek kesê teng ji dilsojiya xwe Ji niştîmanperweriya xwe ya tirabîn bê ku wan mehedek xwend bîtin yê folklorî yan demeka yan menhecekê folklorî xwend bîtin yan filan yê rabûn komkirina folklorî. Komkirin jî wekî xwe ya komkirî. Min wekî xwe min komkirî te wekî xwe yê dî wekî xwe bo çî çi ku me menhecek nebûye hemî ser biçin menhecek ilmî me nebûye. Ema ez ê rabûyim Hinde tiştê folklorî min ê zanî ez ê çûm min ê hindekê di kom kirî. Te jî şirexetî ve di ew di sojehê tu jî çû wekî xwe te kom kir. Wisa dibînî me hindek folklorê kom kirî yê şêlobêl e. Yani neyê neyê yê yê tanzîm kiriye û rêkopêk e û danaye. Yê danayê nîne. Çunku ew rêtên me pê kom kirî rêtên ilmî nebûyne. Ji ber hindê dibijîn me ew ê kom jî kirî. Me bi diristî kom nekiriye mixabin û heta vê gavê jî berê me yani berê berî berî 91ê di wextê hikmetê de dibêjî, di wextê Saddam de dibêjî û Saddam dijminê me bû, wene bû? Belê. Bes wextê me folklor kom kir, wan dezgayê yê roşenbîrî dema ya wî tê folklor kom kir. Yani ez êk bûm min folklor kom kir, şeba ya vê dirtê şeba ya Hizba el Baas dilê wan nebû. Dilê wan nebû. Gote me here şolekê dî bixwe bike. Bes gel hindê jî dezgayê roşenbîrî, wezareta roşenbîrî ew tiştê min kom kir, heqê vê zehmetê da min. Yani kitêbey min kom kir, aleleqel 2000 dolarê tu gavê dane min. Yê tu gavê ha. 2000 dolarê wî serdemî. Yê tu serdemî dane min bo êk kitêb. Vê gavê bi 10 kitêbê de vesatî notoyê tiyata vê gavê min kom kirî, 10 filis nedayne min. Yani bizane dema çawa ye. Yani hinde cara tu xwe tu xwe xwe jî bes ew kesê nîne. Ew ne pîtedan nîne hema ehemiyetê nadene te ji binî ji binî. Xemêş mirovî naxwin. Yani te çavekê yê nizim berê xwe dane çavekê nizim çavekê yê ne rêzgirtinê yani ew xwe qîmeta folklorî nizanin. Wextê tu qîmeta tiştekî nizanî, tu qîmeta wî jî nizanî folklorî kom ketin. Zor can. Ber hindê dibînî roj bo rojê em herê paş veçî. Herê paş veçî. Mamosta gelek cara dibînî kesanek emrê Xwedê kir mir. Dê dîwana hête gotin dibêjin ev kese wextê mirî zarbeyeka mezin filiklorê kurdî kevt çinku eve serokaniya filiklorî bû. Gelek tişt vî vî mirovî bûn. Gelek hizirên wî em bijîn ew bûn yên filiklor kom kirî û hizirêt xwe da kom kirîne û tu li dîwana wî rûnişt baxarê da bişe de tu jê têr nedibûyî. Hindî bû te tiştêt filiklorî digotin, bû te serhatiyêt berê digotin, axiftinêt mezina digotin. Ergî kê ye Eva kesê dixwesta hemiya dîkomênt ket, hemiya wergirî bikete ser pertûka, yanî wekî ku cenabê te dibêjîtin pîte bê bête dan, giringî bê bête dan, hebûna xwe bizanîtin. Boçî wextê mir şinî em dê axînkê bo rahêlîn. Ev axînke jî ya zarvekirinê ye yan jî eve axînkeke dibît wextekê îstîfade lê bête dan, bête wergirtin. Kurda şi bêje gotî qwîna mir ya bi doşav e. Wextê Qwîna mir ya ya bi doşav e. Û dibêjin ya bi hingvîn e jî. Ya bi hingvîn e nizanim. Belê. Ve jî filiklorî dê zêde bît. Ja wextê ev mirî şnîka xelk di berê xwe de tê û dibê filan kes hosa Peykerekî bû çêken. Hindî sax çi dema wî çi harîkariya wî nethate kirin. Kesê nezanî heye jî nîne. Be çunkî yê mirî yê mirî mensibê kesê jê nasînîtin bir ço. Bes hindî sax Her ê ji xwe tirsîtin ne ku ez medhê vî bikem, ne ku ez karê vî bi duristî bînime meydanê, paşî cihê filan kesî, cihê min bigirî an cihê filan bigirî. Yani fikreka ya ya paşkeftî berê xwe dene sohbetê. Na fikreka pêşkeftî na berê xwe denê. Na berê xwe de ku ev xizmeteke te xwe diwastînî çi eleqet bi siyasetê û filan û bêvanê nîne. Heke heke hemî dezgehê siyasetê bidenê ew ewî nevên. Berheng bînin wextê dimirî şnîka dê bîra wayê te bîrê û te dê têş hemiya master hatî çûya mala wî behiya wî. Berî hingê bera ta do ço silav nedikirê. Bera ta do ço silav nedikirê. Bes wextê min dê çi te behiyê jî dê rûy dexalê jî dê xemê jî dê dê kelîmekê jî xwînî dê methê wî jî ketin çimkû wê mirî. Ji ber hindê nizanim vica. Mesîrê me dibîte çi mamosta? Heker halê me eve bît, piştî mir em biçîn metha bo bikeyin û kes nebîtin bi saxî çavdêriyê lê biket, êkê wekî cenabê te 10 pertûk jî hebin 10 filsa wernegirît hember. Yanî mesîrê vî filiklorî dibîte çi? Vanê hezarhayê tu mirîn û ev xizîneyê diyar xwe birîn. Û hezareha jî pertûkê çêkirîn, pîte pê nehatiye dan. Vêca hete vê nuqtê rastê. Belê. Ew ê tu mirîn û pîte pê nehatiye dan me çi jê newergirtiye û em xisare dibîn mirina we. Belê. Çunku sîngê we hemî xizîne bûn. Boçî me wel negirtin? Min gote de çi dezgahê taybetî yê menînin ku ev ê heşfulkulî ten de'm ken, harîkariya we bikin, ku biçine de van kesa ew kesê ku folklor sîngê we da, ew kesê gelek dewlemend folklorî da, biçine de wan çî tiştê vê bica. Rojekê, dua, deha, heyvekê, du heyva, salekê diçe defêkî berdewam. Wextê diçe de berdewam tiştî bû be. Berdewam dema wî bike da ku bi tiştê hey bo te bêjîtin. Û te bêjîtin. Û hosa heyte te ew mirov te hemî tiştê wî jê weldir, te mesah kir, ne pişt û xwe ve yani min weldir hemî tiştê wî pişt ku xwe ve pabim wala ma bêje ma bu çi ye? Ma wê bi xwe min ez ê çi şiwa me çunku kesê dama min nekiriye bawer bike İsmail Banî mizgefta Beroşkê bû nizal wextê xwe da maye vê gavê nemaye şev du çava yê Xwedê kerem gel kir bû û ez bijim îmamê mizgeftê bû yan bang da muezzin bû. Muhîm yanî ewî stranê şevaroka gelek zanîn û min gelek jê wergirib alîkariya qutabiyetê xwe navê Ebdulhekîm bû misecil min dawê ewî jê wergirt. Hat û çû ew stran hemî me bo me gotin û me kitêbeka şevaroka pê çêkir û Her ve wê ve ez bêjim nizama henda cigare bû bir. Yani cigare. Da pê mirî. Şölê baş em nakin lê lê xirab dikin me cigare bû bir. Xwedê inşallah jê razî bîtin ma bî jî inşallah Xweda emrê wî dirêj kirdi. Xwedê em em hemî muqasserîn yani em hemî Çi bikeyin em hemî muqasirîn û em hemî wacibê xwe bi cî nayînîn Zor baş. Mamosta. Mixabin. Belê, gelek cara dibînî stranek dihête gotin, tiştek dibînî bi xêr em bêjîn ziman tirkî ye, farisî ye, erebî ye û heta vê gavê li welatên xerbî ne jî hindek têne diyarkirin. Em dibêjîn eve ya min e û em zîrekîn jî cedelê li ser keyn eve ya me ye û eve vana ya birî û me cihek jî heye bi navê Wezareta Rewşenbîrî, bi navê Rêveberiyê Rewşenbîrî û heta dîmayê. Ergê kê ye dî van tiştên hosa biçin? Madem te ev dezgah jî hene ku ev e ew in yêd xemxorî, yêd pêşvebirinê, yêd parastinê û heta dîmayê. Ev e cihêd rewşenbîrî ne. Ergê kê ye dî vê biçin? Ez û tu dê li vêrê cedel kevîn sera ev strane ya kurdî bû ev a birî. Awaza wê ya kurdî bû yêd tirkî ye vêga vê û erebî ye û heza. Xwe navê wê jî nanivîsî yanî ev e min wergirtiye ji filiklorê kurdî, filiklorê filanî. Yanî ergê kê ye madem me ev dam û dezgah jî hene? Zanî strane, çîrok, her tiştek dihata gotin ku te got ev ya min e. Ev ya te ye, keng ya te ye wextê tu tu dîkoment key. Belê. Heke te dîkoment kir û te mesadirê wê çîrokê wê stranê wergirtin û te nivîsî û te tewtîq kir, te dîkoment kir, te taswîr kir, wê gavê dê bîte ya te. Wê gavê dibîte ya te bila her xelk bêjî te. Hindî ser ezmana bît û nehat bîte nivîsîn. Hindî ya zarav hindî ya şefewî bît û zarav bîne ez tu bêjin ya min e ya me nîne. Çunku me çi çi Delîl pê nînin. Mustemsik nînin pê bîne xelkê eve ya me ye. Bes heke me dîkoment kir û me got me ji filan kesê wergirtî û ev strane filan edî tête gotin û filan deverê tête gotin bê van deverê tête gotin û musîqa wê ev musîqeya kurdî ye ku ev musîqa jen zanin vê gavê dê bîte malê me bila xwe jî piştî hingî bêjît yan berî hingî jî bila got bî bes bo malê me malê me ye bes hindî em dîkomê nekin nenivîsîn ema her bêje ya min a her bêje ya min a ya te nîne. Wî ya birî jî wî yê bi xwe pê em bêjîn keyfxweş e. Folklor tête wergirtin çî tu têt Yê me tê tê wa çî tê xelkî çiya navê da. Ca ew dê bi xwe yê me bêjin em dê wa bêjin. Bes çend yê me ye ku milkê me ye û xelk bêjit wextê em dîkoment dikin. Rast. Em dê vê peywendiyê wergirîn vegerine ve temamiya bernameyê. Kak Mihemed êvar baş. Nema digel me? Belê. Usta. Nema digel me? Belê. Me gotî Vêt bête tewsîqkirin heta ku em bêjîn yê me. Bo evê vê gavê hey, halê hazir li ber destê me. Û ez ê her zivirme ser hindê, eynî sereray cihên peywendîdar ku hene bi navê filanî û bêvanê û em hemî jî zanîn eve şûlê wa ye, eynî bêtin şûl tê de bête kirin. Bo evê mayî ku bête parastin wekû amojgariyek li dev cenabê te, vê çi bête kirin? Evê mayî neçîn. Çimku belku vê gavê Çi tişt di destê me de nebît ku em bêjin wextek bêt eve bibîte filiklor. Çi tişt vê gavê ew wê hosayê zengîn destê me de nebît bes ew ê vê gavê hey û em zanîn fi'len yê me ye û ev îmkaniyata li ber dest divê çi bête kirin. Rêveberiyek bête dana bi navê filiklorî yan çi bête kirin? Awa bête kirin bo eko Kurd bêjin donêş axê girtiye. Belê. Yani wextê donê mirî tirişte nav axê Tu dê wî donînî bes ba riştî. Dînî bes her baş e. Yani her baş e. Yani dîma hê mirov tiştekî biket jî her baştir e çendê ku mirov neketin. Ew tiştê fer bête kirin bo komkirina folklorî. Ev mirovê ku folklorî de navê we hatî, kitêbên folklorî heyne ta vê gavê, ew kes bêne deemkirin û kamîra bidenê û demê bidenê, sehra bidenê û kolîca camiê kunda kolîca û mehedê folklorî bêne vekirin û ev ê tenê mesela de işte devera Nihêriyayê, işte devera Sindiyayê, işte devera Guliyayê, işte Şingarê ku hêşta wê dirtiyê folklorê wa yê xam e. Hêşta hêşta çi nehatiye komkirin. Hinde biçine wê ve heta nav mirov şêt nav awara kempêt awara da tu şê folklorî kom key. Heke te harîkarî bo te bête kirin ku tu biçe nav wan da û harîkariya wan jî bikey û dê şê folklorî wan jî wergirî. Vî rengî dê te kirin ku muessesek dezgaheka taybetî hebîtin ne ya çi hîzba ve nebîtin. Ne ev hîzbe bi xwe bikêşît û ev bi xwe bikêşît. Heta tu çê folklorî jî bûye hîzbayetî, edebê me bû hîzbayetî, zimanê me bû hîzbayetî, hemî tiştek bû hîzbayetî, me xwe me me çi dixwe nehêla. Hindî me xwe pîs kir û me xwe bikê me xwe gurê kurê veda. Boçî rewşenbîr neşiyan vêrî xwe tak layene bînin yanî nekevine di nava vê gergeşê de eva ku cenabê te lê dibêjîtin me xwe pîs kir em jî hemî bûyne hizbayetî heta zarav û heta hemî tişt. Mixabin roşenbîrê me jî êkeş. Çi bu vê bes vê rolekê taybet wî hebî. Roşenbîrê me êkeş vî welatiyê hatî esmanan hatiye. Yani muhandisê me êkeş vî welatî. Doktorê me êke heş nav me dihatî. Roşenbîrê me êke heş nav me nav me dihatî. Ev mujtemae yê çawa ye? Ev mujtemae yê çawa ye? Aynen ev roşenbîre jî yê wasa yani ev roşenbîre Ew quwet, ew fikir, ew hizir, ew şên defînî ne gorîna biketin. Gorîna nake roşenbîrê me, ne ew roşen roşenbîrekî me roşenbîrekê yê minhaz e bo filan cihî bê van cihî. Hêşta hêşta yê di qonaxa eşîretkê de. Hêşta yê di qonaxa ya ya derebegiyê filan û bêvanê de. Hêşta derebega yê paşkeftî tirî nuqta çîşke Roşenbîrê me haye tu vêrê de. Be vêrê ne roşenbîrê me çi ev gorînê bike. Ev camia dihok tu dibînî ya çend e? Çend camia dihok hene? Şeşin, heftin, dehin, çendin? Dihok hindî qezayekê, heşta qezayeka ya xelkî. Ev camia hemî neşene mujtemeyê dihok gor heşta mujtemeyeke yê paşkeftî, yê derebegî, yê iqtaî, yê eşaîrî. Yani eşaîriye heşta, heşta. Em neşiyayne ev camia em henda sala Çi pêş neşe vî vê vê ne vî mujtemeyî vê dihoka biçî bigorî çar pengava pêş ve bibete. Beynema Camia Mîsil ya Bexda ya Basra êk camia bûn salê 50 60 70 80 her vê zirre Mîsilê sê cahandî çar cahandî dihoyte êk camia lê bû mujtema guhart. Yê Bexda mujtemayê xwe guhart. Û xosa guhart. Heta camiatê me yê wele hatîn Zankoyê me neşiyayîne êk pêngav jî vî komelê, vî mujtemeyî, vê civakê biguhor. Gelek cara diçe bajêrekî, welatekî biyanî, dibîştin tu çûye filan bajêrî belê heger tu neçûbîye cihekî hey meselen yê kulturîye yê wî bajêrî bişte te heger tu neçûbîyê her wekî te ew bajêr nedîtî, tu neçûye wî bajêrî madem tu neçûye filan cihî ji filan bajêrî. Em li bajarê Dihokê yan em Herêma Kurdistanê bi giştî û taybet bajarê Dihokê ku devera Badînan e. Em ê şiyayin cihekê wisa danîn ku ez tu bêjiye min bilbil tu çûye Dihokê ez bêjime te e çinku ez ê çûye filan muzexana Dihokê belê ev muzexane hêmayekê Dihokê heke ez me Dihokê vê biçime filan vê muzexanê vê biçime filan cihê kulturî boçî em neşiyayîne heta vê gavê cihekê wisa jî bikin sereray Hebûna gelek cihên hosa jî li Dihokê ket û sehkê ez barê me heta çar ciha me hene ku xwe bi xwedanên keltûrî jî zanin bes belku xelkê têt û çît jî her hay ji va ciha nîne. Çunkî her tiştekî yê tu biçe bajarekî yan her erdekî tu biçî dê qesta wî tiştekî ew ê bariz wî cihî. Çi tiştê yê bariz her wêrê. Hêşta tu li vê dikî ez diçime Stenbolê. Stenbolê. Nimûne. Wextê li vêrê Min divê biçime Stenbolê vê hinde melumat bi ser Stenbolê hebin ka kîrê ya bi nav û deng e. Kî de bi nav û deng de Stenbolê wextê wî berî min çin çine kî de çine Aya Sofya çine mizgefta Aya Sultan Ahmedî ka ew erdê bi nav û deng Stenbolê kî de ne çine ez jî eynen di wan tişta dê xwînim kitêbê te dê xwînim an dê ji xelkî wergirim wextê çima Stenbolê dê cedwelê min dê min diçime filan edî bê van edî. Wextê yî bête Duhokê ew jî dibêre eynen dibêre Ez diçime Duhok. Ez diçime Kurdistanê. Diçime Kurdistanê çi tiştê nav û dengel Kurdistanê biçimê? Kîrê bibînim? Ku me nivê sabît ew jî wisa bi xwe bikete cedwel. A ev taban evî evî di pisyar ke dê pisyar ke xwînî te ka çi tişt Kurdistanê bi nav û dengê ez biçimê ez bibînim. Di berê xwe de te Wallahî çi tiştê wisa nabe. Nisbetî folklorî û turasî û filan û bêvanî tiştekî wisa nehatiye kirin ku yê berz bît û û di kitêbê di alemê di delîlê di alemê de hat bît. Wextê tu diçe Kurdistanê here filan methefê, here bêvan muzyumê dê tiştê hosa bînî hosa bînî hin mextûtê di alemê hemiyê li wê derkê. Mextûtê di kurdiyê di berî Îsa yê li wê derkê. Încîleka li wê derkê ya bi destî nivîsî Quranekê êşta li wê de ya bi destî nivîsî. Cilkê Pêxemberî slavê Xwedê ser me êşta li wê derkê. Şîrê Emer bin Xetabê li şîrê Selahedîn Eyyûbî li wê de. Yan dibêjî xencana Mela Mistefa ya li wê de. Rast. Mama ama tiştê serokê Mela Mistefa Xwedê jê razî bît. Ma ne xencer bû, ma ne şîtik bû, ma ne cil û bergekê taybet. Ma ne cilkê ka nêne ka. Tiştê wî ka. Di bartê tiştê wî mabin. Eger tenê tiştê wî mabane û methefek çêkirba ji Ewropa dayin berê xwe dane ma tizbî qîmet nîde ma tizbî qîmet heye. Tu jî Türkiye tizbî de. Ma be çunku tizbiya wî ye. Deş Ewropayê berê xwe dane. Çunku xencera wî ye. Deş Ewropayê berê xwe dane. Çunku şer û şevkê wî ne. Deş Rusyayê berê xwe dane. Em tiştê xwe nahêlin. Em qîmeta tiştê xwe nizanin. Mamosta em dê vê peywendî wergirîn. Heger ma bite gel me min gelek îro kir kak Esmet ez bawerê me. Kak Esmet êvar baş? Êvar baş. Ser çavêd min. Dest xweşê li bernameyê te dikem. Zor zor spas kak Esmet. Fermo bira. Bi xêr hatina mamostayê jî dikem. Zor spas. Belê min du pisyar hebûn sebaret folklorî. Kerem ke bira. Ekîd dest bi ragihandinê teviya folklorî ragirin û nebî. Bes li vê eke dîtina min eke sehkemê pitir kenala folkloriyê berdekirî hindeka yanî pitir ya wan. Çiku bo nimûne di berê de bîra min tê ez hê biçîk bûm li gunda meselen filan kes dayêtin filan malê eger zanîbûye hatiye vê malê li gundî Gundî hemî dayêne wî bo guhdana çîrokê. Meselen çîrok jî yek ji folklorê edebiyata ez cara mamoste gotî. Hinde çîrok sê şeva, çar şeva jî xilas debûn, hindek jî heta heft şeva jî xilas nedibûn. Li vêrê ev tişte nemaye ji ber TV û kenala û van tişta. Ev e ya dî heger meselen ev van çîrokê di berê. Te em hevîtin dikene meselen film dikene dastan dikene wêne û dene pêş çav meselen taybet yê me kurda dastanê me yê berê yan jî kê yê tevê evê berî cîlê nû ke gelek tiştê wisa canê hey bête pêş çav çîko tiştê mirov gulê bîtin û yê bi çava bibînit gelek ferq e. Konfuçyusê hekîm bêjitin dîtina çava bi hêztir e ji guhlêbûna guhî. Dija eger ev tişte bêne wêne kirin ya ji ve çija namirin dimînin wek ev jî. Belê. Memnûnî te me. Spas û xêrana mamosta Zor zor spas. Belê. Mamosta em dê pisyarên kak Esmetî bersiv deyn lê piştî em çîne vê navbirê û vegirine ve timamiya bernameyê. Gel me bin bîneran piştî navbirê. Mizgînî. Mizgînî ji kompanya Amsterdam. Donîtirîn mobaylkirine di bazarê de. Ji corê Amsterdam S1, Amsterdam S2. Her hawlatiyekê mobaylekê yan ekseswaratekê bikirî ji kompanya Amsterdam dê navê wî çite di pişik kêşanê de. Diyariya pişikêşanê trombêleka Keya Carens e ya xêzanî. Vê delîvê ji destê xwe nekin. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jimaran bikin. Vegerana hebû temamî. Mamosta, Kak Esmet dibêjî dezgehan ragihandinê ev rû kehwe kiriye ku filiklor bête berzekirin. Nimûneyeka zora can tînît ku li serdemê ne gelek jî şimêje belku heta ez bawerê me salên notê jî destpêka notê û belku kêmtirî biçek pitirî jî. Heker êk çûba gundekî yan çûba cihekî çêrokek got baş evê xelkî zanî filankes eve hat eve çêroka zanît eve serhatiya zanît eve heta dîmaya zanît xelkî gundî hemî lê kom bû lê vê gavê dezgayên ragihandinê wek kiriye her êkê bi xwe ve mijîle û kesê wa ji kesê ne. Ez ê temamiyê deme ser her çende dirêj jî bû. Boçî dezgayên ragihandinên welatên biyanî şiyayne Di vî serdemî jî de pîteyekê mezin didene filiklorê xwe, çêroka heye li defa, çêrok nemayîne ku ewana nekirine film, nekirine drama, nekirine kurtefilm û heta dîmayê. Boçî em neşiyayîne va dezgahên ragihandinê bi cihekê baş de bi kar bînîn? Boçî ber û va jî li ser me kar kir? Di ragihandinê ez dizanim ka boçî ragihandin bes ez wê dizanim em ê di qonaxa komkirinê de, qonaxa komkirinê de folklorî de Û ev qonaxa komkirinê me behs kir ka çawa kom kirin û çawa kom bûye. Ev komkirine xelk yanî bêjime te muerrix yan mêjûnivîs yan daronnas yan komelnas yan her çilayê aborî, roşenbîrî Heta yê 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 karîkatêrî. Yanî çên îstîfadeyî faydeyî ji vî tiştê ku me kom kirî bike. Yanî hemî tiştê yê ev tiştê hatiye komkirin ne hema stran e û ya raporî te û çi tê danîne. Basanî yan mamke û ya raporî te çi tê danîne. Yan gotina mazina ya raporî te çi tê. Me hindê komkirî ku ew îstîfade jê bike. Bes ew heta Ev dezgayê te yê tu dibêjî yan ev ê van drama radibin heta kîrê amade ne û heta kîrê wan tefaul gel têkelî gel folklorî kiriye û heş folklorî dikin ve tu heş tiştekî bike heta ku têkeliya wî bike. Mane? Ekîd. Heke te têkeliya folklorî kir, te hejê kir, te têkeliya wî kir, ev tiştê hatiye nivîsî, lê xwe gelek tişta jê îniye derê û îstîfade jê dike. Îca yê muerrex yê mêjûnas dê bi xwe jîn te de tarîxê. Yê komalnas dê meselê tiştî Yani em şên bêjîn ev tiştê me hey, filiklorê me hey û ev ê vê gavê komkirin heker bi lawazî jî bîtin. Ev et bîte drama, bîte zincîrên em bêjîn 10 xeleke yan 20 xeleke yan pitir, bîte film, bîte belge film tiştê wisa. Nayê çîrokê teynê çêkirî wê nivîsî wê dirêj Vica bine ez şerazanîn va tişta de ka bine çend û bine ne bine çend bes ez bê baş zanim ku ev tiştê me kom kirî çîvanokê tê wesayet tê de heyn ku meselen beramicê yê biçika bi xwe jê fayde bike. Belê perwerdeyî. Yê perwerdeyî jê fayde bike. Ew tiştê me kom kirî ez zanim muerrex seda sed dê bi xwe fayde jê kete. Yan komalnas bi xwe fayde jê dike, derûnnas fayde jê dike. Heta barê aborî, heta barê aborî şên fayde jê bike. Ez vê dizanim bes ew heta kîrê şên jê bikin ew şiyanê wan e û gel wan e. Bes ev e bi wan xizîneyek me danay. Yani her çend em gote te aloz e ya kêmasiyê tê de her çawa bes ev xizîne tiştekî tê de hey navê wê xizîne ye. Yani ev kesê di folklorê rabîn heta vê gavê û emrê xwe dîv xerc kirî, wextê xwe dîv borandî, wan tiştekî kom kirî, wan tiştekî kirî. Ev xelke şêd fayde evê me gotî hemî şên fayde jê bike û heker bêt û ew tiştê me gotî bête kirin rast e yanî televîzyonê û înternetê û teknolojiya vê gavê tesîra ya folklorî kirî. Yani ku wekî berê çîrok neyête gotin ew ku te gotî. Stran neyete gotin. Bes hindek me etmayn, hindek me etmayn, hindek cih, hindek dever, hindek xizîne me etmayn, hindek erda em şên wan parêzîn vê gavê. Berî ku ev jî biçine ku te gotî bimirin û em sevkeyî negirî. Em şên vê gavê dest pavêne wa tiştê mayî Kar sevkeyî? Wan jî danîne ser ev tiştê me kom kirî. Wekî alemê ku alemê kirî Tanna vê gavê Fînlanda dewleteka biçûk e hindî Kurdistanê ye. Kêmtir e ji Kurdistanê. Atnana folklorê yê dîkoment kirî û tewsîq kirî. Atnana ma. Ev welatekî biçîk e jî. Ev welatekî biçîk e. Mamosta çi ilmetê te çaverê kirin heger nifşê em bêjîn yê nû yê vê gavê ku di nava xwendingeha de taybet xwendingehên seretayî Yanî waneyek nebî tiştekî hosa em bêjîn filklor bû bête niyasîn bi têr û teselî, hindek cih bû bêne diyarkirin, hindek corên filklorî, hindek tiştê di nava filklorî de bêjin ev e bû filan wextî wosayê hatiye bikarînan kurdayê bikar înayî ev îstîfadeyê lê kirî baş e 40 nifşênî tête çaverêkirin em dê gehîne çi dîmayê? Wisa ez çi ronahiya nabînim nifşênî ve yanî Mirovê yê reşbîn e. Ez xwe çişwanê reşbîn e ku ev nifşênî bişên tiştekî bikin. Neşên tiştî bikin. Yanî yê wasa yê terbiye bûn, yê rabûn perwerdeya ya komelê ya ya civakê. Wasa yê perwerde bûn bijîn çi tişt bi wan xem nîne. Yanî ne xem welat bi we xem e, ne folklor bi we xem e, ne pêşkeftin bi we xem e. Nizanim çi lê hatîn yan çi ve mijî hinde tişta ve mijî yê faydê wan tê de neyê, faydê vî miletî tê de ne. Ez reşbînim beramberî nifşênî û ez nabînim ev nifşênî dê dê şên guherînekê kin. Gorîna neyet siyasî şên bike, neyet aborî şên bike, neyet komelatî şên bikin. Ez çi xêrê tu da nabînim. Belê. Mixabin. Mixabin. Mamosta em dê Kak Mihemedî jî wergirîn vegerine timamî. Kak Mihemed êvar baş. Baştir ser çavê din. Fermo bira. Çi folklor neyê pêşketiye. Belê. Yani mezîdîtim. Belê. Yani bizim te folklor yani neyê pêşketiye vê pêşkeve rastî. Belê. Bes tiştekê yê Tu çê bû nayê te gotin. Belê. Gelekî xweş e yani bes vê pêş bikeve. Yani çawa pêş bikevîtin kak Mihemed? Yani ser televizyona barmanê dosa folklor ji bin pêşkêşkirin. Belê. Zor zor supas bo te kak Mihemed. Mamosta bît kak Mihemed êkiş wan gencê me bît. Yani pisyarê wî bes ew e folklor vê bête pêşkeftîkirin yani bê pêş bêxîn. Çi pêş bêxîn televizyona de hebîtin û bername ser hebin. Tenê ev e bû. Mexsedê basa ştê negeştin. Bes yani merema min êkiş genca ye bes pisyara wî ew e yani folklor vê bête pêşê xistin. Yani heta merema min ew e em diristayî me nezaniye folklor çi ye heta em şên bêjin ka dê çawa te pêşê xistin ka dê çi giringî pê didan yani sohbet ev ez hinde vî demî em ê taxivîn tenê wela folklor bête pêş ê xistin. Folklor çi ye? Hêşta min malê me folklor tarîxa me ya tê de. Tarîxa Kurdî ya tê de çi ku tarîxa Kurdî nehatiye nivîsîn ya ya maye stranê de ya maye çîrokê de ya maye serhatê de ya maye edebê şefewî de. Merem ew e belê mamosta yanî Tarîxa me ya tê de, aboriyê me tê de, der û nasê me yê tê de, adat û teqalîdê me yê tê de. Ev tiştê yê komalê yê dikevin hemiyê tê de. Ez bawerê me dê gelek pisyariş min hête kirin xelkê me dê bîşte min kakê min em nizanîn filiklor çi heta tu saetekê bernameyekê ser çêkê yanî ha ez bêjim pisyara min hemî ew e heta vê gavê em ê li vî astî yanî me yê xwe ji bîr kirî me tiştê xwe yê ji bîr kirî. Xelkê heqa nezanî çi ye em na gazinda şixetî nakin çimku heta vê gavê Ê ji wan master nizanin çi ye. Vica vica bo ew dizanin bo çi ew dizanin çi ye. Mamosta, miletên cîhanê gelek car em dibêjîn miletên pêşkeftî yan rojava yên pêşkeftî. Giringî daye filklorî yan ne, sereray pêşkeftina vê gavê di nav wana de heye. Yanî belku gelek dibêjin bira hema wana haj filklorî nema ew hindê pêşkeftîn. Ew pêşkeftîne ku giringî nedaye filklorî û me jî ber hindê ew hizre li wa wergirtiye yan jî ew pêşkeftîne ku ev gotineka mezin a meselen hebîtin, mamkek hebî, tiştek hebî tiyê wana ka çi ye bi xwe îstîfade li ser kiriye, kar li ser kiriye, bi xwe cêbecê kiriye, çawa hatiye gotin wisa li ser xwe tetbîq kiriye. Ew çawa pêşkeftî ne? Filklor jî êk ji pêngavê te bûye ku pê pêşkevin? Fransaya pêşkeftî ya Ewropaya mane. Belê belê belê. Çend Fransa silahê newewî sars ketin, hindê filklorî sars ket. Yani la yezal heta vê gavê ha. Heta vê gavê. Ê bi ev xelkî heye rast e pêşkeftî Bes ew pêşkeftin esasek ne piştguh ve havetina filklorî bû. Filklorî hatiye emînkirin. Wextê tu çi tiştekî temîn dikey û diş tiştekî dîte. Yani ewan ev tişteş mêje were qirnê 15 û 16 berî 400 500 sala ewan filklorê xwe yê komsî û tewsîq kirî yê temîn kiriye yê dana wê de çi qusûriyek xilas lê nema. Xilas temîn kir. Mane? Belê. Tu çi ne mecalatê dîtine? Me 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 çi nekiriye? Nizbetî me me filklor. Me 400 500 salê dît vê heta em jî bişên temîn keyn. Ne di berze bîte vê ma me me nebe çiku em heset wextekî teknolojiyeke wesa da ku ku tiştê me berze ketin. Heke vê gavê nebe savê yani ez tasawwur dikim van 20 sala van 20 sala ev yê ku bên û ji ev rûke heke nebe savê folklorî Ew ê dijî dê çîn û dê rojekê çawa tu bî Kurd miletekê dewlemend in folklorî, dê bibe dewle miletekê hejar in folklorî. Bo çî? Çimku dê berê xwe dan va kitêbê teba bûn te folklorî, dê berê xwe dan kitêbê tiblê destan e, kêm in, ew jî bê menhec û menhecê ilmî nîn in, ê wasa hatiye komkirin, dê wela miletekê hejar in folklorî. Ca vit em hemên du ama nebruke. Berî 20 salan bêjin babo direnge. Dê lezê bikin, dê lezê bikin. Les ev bûya vê gavê hê belê. Em dê peywendiyeka dî wergirîn. Elo êvar baş kak Mihemed. Elo. Êvar baş. Êvar baş serçavan bi xêr Çavên min. Tekin dest xweş li bernameyê te ciwan kirin. Zor zor spas kak Mihemed fermo bira. Min da pirsiyar bî dibîjmê ne hema ya muhîm ew e mirovê libsê kurdî tinê ji bîr kir. Me vê gavê li Kurdistanê me bi xwaringehê ji bîr kirî. Boçî heta nûke li Kurdistanê xwaringehên kurdî nînin. Yanî xwarinên kurdî em ê çûne ser lefê yan pîzza îtalî yan lefê sûrî bes ev ê çi heta nûke li Kurdistanê de an bêjin xwaringeha ka kurdî nîne xwarinên kurdî bo me çêkirin. Belê. Ez dest xweşi li bernameyê de kim. Zor zor sipas. Xwarin jî heqîqet yanî hin em dibêjin tiştekê bû mal ebrûke tiştekê çêkirî vêt ez biçime ve. Çi bû te çêkiriye meselen dibiştê bû min kutil dewa çêkirî. Yanî gazinda kak Mihemedî ew e ku heta me ji vî roy jî bîtin vî alî jî me xemsarî heye ew nave jî çûn. Dibî dihûkê ez çêm bijime te xwaringeheka hey kak Mihemed yanî eva Çend xwarineyekên kurdî lê tête kirin têne çêkirin heqîqet ew jî xanima hêja Viyan Mayî ev kare kiriye. Lê heta di vî dergehî jî re mamosta tu dibînî me ji bîr kirinek heye yanî heta ew xwarina ku deyka me û li malê hate çêkirin ew jî nemabîtin yan berev lawaziyê ve çûbîn. Xwedê hemî yani nexwarin tenê hema bi giştî folklorê yê edebî Bes evê pêdiviya em bêjîn ya yazikî ya pê yê berev nemanê çîtin. Xwarin jî êke şiwan ne ku berev nemanê çîtin. Rast bêjîtin yani vê gavê ew xwanê berê me dixwarin nemayne. An kêm ê dimayne an kêm têne çêkirin. Hela munaseba nebîtin pelkeftina diçîne Newrozê yan diçîne Seyranê yan diçîne Bêvanê heta ku xaneka yan yan dê yê Ewropa ew Kurdê duwê yê Ewropa pitir xemê ji xanê Kurdî dixwin ji ew ê divêrê. Dê dibîne yekî dê mezûm bike mirovekê xwe dê daweke dê bêjtê dê bide xaneka Kurdî çêke tirşkê kutildewkê îpiraxa savarê Kurdî çêke tu mêvanê min î. Yani ew pitir vê gavê bawer bike tu bi çewê dê pitir xanê Kurdî xwe ji vêrê ku tu dixwe çê dixwe. Belê. Mamosta hindek welata ew cihên em bijîn me ku berî vê gavê jî teqrîben destpêka bernameyê bo me got yanî gelek îstîfadeyê li cihên xwe kirîn. Çawa ew cihe parastîne ku xelkek zanît ev folklorê wa di vê rê de em bêjîn em dest pê kiriye, folklorê wan a di vê rê de çêbûye. Hem îstîfadeyeka hizirî û mana folklorî û hem îstîfadeyeka dijî bazirganî yanî xelkek dê qesta wê rê ke dê çîte wê rê ji ber çi? Çinku folklorê Almanya meselen filan cihî de hatiye parastin ez ê çime wê rê ku ev folklorê yê min divêtin ez pê aşna bim. Xelkekê welatên xerbî yên rojavayî ev tişte kiriye yan ne? Nimûneyekê bi te bînim ku min dîtî. Belê. Ser muteqedatê şe'bî yanî bîr û bawerê kevin. Belê. Mesela dibînî heyvê tariyete kare digotî heyv û rojê rojê digotî ez cantinim heyvê digotî ez cantinim îna rojê destê xwe teniyê da ser û çavê heyvê veda. Ev reşatiya hinde ye. Yan rêka Kadiza dê berê xwe de ye ev ew stêrê diko gelek nêzîkê. Em bînin rêka Kadiza erebên derbi taban e Alman bêjin nê Milchstraße yanî rêka şîrî Milchstraße. Berê xwe bidene ev edat û muteqedatê di berê ku rêka Kadiza bî kaya dizî û kaya wî ya riştî ev muteqedatê di berê yê ku yê kevn hey. Bawer bike min bi çavê xwe dît 13 mucelled yê Elmanî hemî hemî muteqedatê şamî hemî rû ba bîr û ba 13 mucelled yanî eke dane ser ahan delê tê. Rast. Bi folklorê me yê hindî me kom kirî hemî renga ve hemî renga ve hin delê nawe. Yê we bes bîr û bawer. Wan yanî em tesewir neykin ku Xelkî çi nekiriye pêşkeftîn û tiştê xwe yê hêla. Vija stranê her wasa çîrok û çîvanokê wan, çîrok û çîvanokê wan nehêla tu çê nivîsî. Gunda wextê çite karwanî. Yê çoya karwanî filan kurê filanî filan gundî. Yê çoya karwanî filan yê çoya mîsil karwanî, yê çoya elqoş karwanî, tilkê pê karwanî. Çi dîtiye wî mirovî? Çi dîtiye pirêka xwe da, hat û çûna xwe da. Her ji derkeftinê û heta Çi dîtiye yê nivîsê kiriye folklor e. Ev tiştê tosayê nivîsê ku dibêjî ev ev tiştekî çi nîne. Bernakevît mesela dibêjî bernakevît. Bernakevît dibêjî wa nîne. Ewan xwe ev heyet nivîsîn heta ev heyet nivîsîn. Çi tiştê xwe nehêlaye yanî wan ne ku hema pêşkeftîn û ev tiştê dî hema yê xavetî. Hemî tewfîq kiriye, hemî yê danaye. Kene cama da, yani tiştê fosa kene cama da, di camê tê. Yani ku da bet ber berê xwe bideyê. Bet berê xwe deyê. Hindê biha ye. Me ewî diya hey zeng û beng. Bel. Almana jî zeng û bengê tey. Way zeng û bengê tey. Bes piçekê gorînê tê da. Munaseba Ew zeng û benga nîşa biçîka didin. Yani dê koxkekê çêken, koxkekê çêken, dê biznê înin, dê karka înin, dê tuwaqa. Û dê mesafeyekê wasa bo bo taksîs ken tu yê pêşangehê de yan tu yê vê sevalê de. Her tiştekî di vê çîrokê de wekî waqe dê îne pêş çavê xelkê wêrê û bi taybetî bo zaroka. Wextê zarokî di berê xwe de ev çîroka xwendî, wextê berê xwe de tê wekî yek e. Serê wî de tewsîq bû. Serê wî de dê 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 te dê çite serê wî de nayê te der ji bîr ji bîr nakete. Yanî ne ew folklor hema nivîsiye jî û helgirtiye jî. Ne pêşangeha, vîstavala tîn rêsan e. Gelek vîstavala min ê dîtî eyn wekî teşika kurdî vîstavalê Festivalê wan yê taybet têne kirin, yê folklorî her sal têne kirin. Her bajarekî yê xwe tê. Her bajarek folklorê xwe tînît û û nîşan xelkî dedin. Min dîtin teşî. Teşî rêz. Yani her yê rêsî te. Teş ve heşî her yê rêsî ve distarî tîn tut be ve conî xwe. Yani hem şîn Yani bêjîn. hemiye ev tişt me hey Xelkê hemiyê taybet şiklekê dî. Yani em şên bêjîn lêk nêzîkbûnek taybet di nava me û welatê Almanya de heye bû çi bû eva adet û teqalîda yan em bêjîn çi bû eva gotinêt mezina yan jî eva kar û kiryarên ku li dev me hatiye kirin. Ez baharê me berî çend sala jî cenabê te pertûkek jî li ser vê çendê çêkiribû. Me lêk nêzîkbûneka hosa digelêk heye ku em bêjîn rast e eve ne nesla zeng û bengê ye bes Her ew e, her ew kanî ye lê hindek texîrêt biçîk biçîk tê de hene. Zanî ew ê vê gavê ew Kurdên Ewropa jîn, mesela yekê li Brîtanya jîn, şêt folklorê Kurdî geliyê Brîtanî, yekê li Fînlanda jîn geliyê Fînlandî miqarene biker, yekê Rûsya jî geliyê Rûsya. Hosa ez dibêje ez van nizanim, bes ez zanim yê Almanî û hindî ez tê de yê hindî dî zanîna min. Gotên mezin a gelek wekî yekên min wekî kitêb ya nivîsî berawird kirî, wekî kitêb gotinê Almanî û gotinê Kurdî. Gelek wekî yekên, gelek ne pîçey û muteqedatê yê hizirê bîrobawera jî gelek wekî yek tên û heke wekî yek neyên jî nêzîkî yek in. Wekî min gote de rêka kadî da rêka şîrî. Ew ya spî ew jî ya spî ye berê xwe te berê xwe da esmanî. Wî jî berê. Ya spî ye wî jî berê xwe daye bes wî berê xwe daye wekî şîrî ye te berê xwe da wekî kayê ye. Durist. Îna te got wan kaya dizî hindeka kaya dizî û ya riştî ewan gotî ne şîrê vêrê de hatiye riştin. Gelek gelek wekî yekê tey sada sed wekî yek nîn bes Çi mişterekî hey, çi çîroka, çi vanoka. Heta me gote de distarî, cûnî, teşîkê filan û bêvana. Ev hemî xelkê tên çiko însanê berê hemî ev tiştê bikarîne. Bes ne wekî yekên sada sad. Teşîka me sada sad wekî ewan nîne. Bes 80 sadê wekî yekê. Rêsan her wasa. Belê. Mamosta dayê me berev dîmohekê ve hat. Heger cenabê te peyveka dîmohekê hebî tu şê kerem key. Xwedê peyva dîmayê ma ez ê çi bêjim? Ez dibêjim vê gavê ew tiştê folklorî hey vê gavê me heyê ku hêjta taba nebûy ev ê dilsoş ev ê folklorî kom dikin. Kitêbê heyn, kitêbê heyn yê hazirin bo tab'ê nayêne tab'e kirin. Yê hazirin tab'e. Û hazirin. Zehmeta xwe jî ya pê ve birî. Zehmet, mama zehmet vê re birî her nebêje. Ev e yek. Ya duê hin dema hed û peymangiyê taybetî hebin, qenatê taybetî hebin bo folklorî û ew tiştê me gotî bes nayê te kirin jî bes me yê gotî ku demaya va bête kirin û bi kamîra û seyara û manteqa me meseh kin. Yani carekê du sê car biçe çî tiştê li wê derkê hemiyê kom kene ser ku hemiyê tewsîq bike. Min ev e heyo spasiya te dike. Mamosta zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmayîka xeleka evrûke ya bernamê hewa êvara badînan. Hêvî dikem em şevin piçek xizmeta we yên berêz bikin. Heta moyîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin. Bi xatira we.